Xwendevanên bekelorya piştî tirsa çend rojan li hêviya encamên ezmûna xwe bûn, encamên xwe bi dest xistin, hin bi kêf man û hinin bêzar man û hinin di navbera her du hestan de man. Di destpêkê de ez bi xêrhatina te dikim û bi navê hemû karmendê Arta FM pîrozbahiya te dikim. Mêvanê me şagirtek serkeftî ye di pola bekelorya de. Em dixwazin tu xwe bide nasîn ji guhdarê Arta FM re. Navê min Mihemed Seyfildîn e. Ez talibê bekelorya bûm û ez ji Amûdê me û navê cam Sara ye, navê bavê min jî Seyfildîn e. Ser sera û ser çava hatiye. Pirsa yekê, dixwazim tu ji me re bide xuyakirin dema te bihîst ku tu bi ser ketiye ango hêstin xwe bide xuyakirin. Welleh gava min elametê xwe û derecatê xwe dîtin gelekî kêfa min hat û bi rastî ez serê min hat hildan ji ber elametê min û talibkî kurmanc bûm û kêfa min gelekî hat. Serê min hat hildan û serê bavê min û dayika min hat hildan ji ber min û elhemdulillah ji Xwedê re elametê min gelekî baş bû. Welleh zirûfê xwendinê gelekî ne baş bûn li Amûdê ji ber kehreba diqetiya û sê ribê caran em diçûn mala kirîvê xwe ji bo kehreba em bixwînin. Te got zirûfê xwendinê gelekî zehmet bûn û kehreba tune bû. Te çilo te çilo kir? Welleh nîvê cara ez li ber dew li malê min dixwend û nîvê cara jî ez diçûm mala kirîvê xwe em diçûm me li wir dixwend. Wek tu dizanî rewşa ezmûnê li Sûrî di van her du sala de tevliheviyek gelekî mezin çêbûye. Tu dikari ji me re vê rewşê bide xuyanîkirin û bandora wê li ser şagirtan? Welleh tesîra şoreşê gelekî ser tilaba kir, ji aliyê xwendinê de gelek bi şoreşê de ketin û xwendinê jî bîr kirin û hineka jî bi xwendina xwe man û xwendin. Ji xwe hineka jî bi şoreşê û xwendinê jî dikirin û tesîra yê gelekî li tilaba hebû. Ez dixwazim tu ji me re biaxivi li ser rewşa ku di ezmûnê çêbû. Bî mana neqla ku di îmtîhanê çêbû li bajarê Qamişlo wexta we ezmûna xwe diqedimand. Welleh min neh ketin qaat îmtîhanê de û yanî tebîî bû bes nîv saeta ewil û jê pê de bû fewda û neqil çêbû û tilab gelek ji ber bingoyê hev ketin û tirsiyan ji îmtîhana û bi rastî em jî di îmtîhanê de em gelekî tirsiyan û ji ber vê fewda hanê û ji ber hikûmetê wilo wed'a berda bû û tehdê jî li tilaba kirin ji alîkî de û hineka jî hel xelet dixistin qaadê. Esîlê me dihatin diketin qaadê û me dihelan. Û geleka hele xelet dixistin qeat ji bo tilaba, tilabê Amûdê û te'de li wan kirin ji aliyê vî tiştî de û neqil te'de ji aliyekî de tilaba kir. Mihemed, Hinin ji şagirta bi keda xwe, bi te'ba xwe bi ser ketin û elametin baş anîn û hinin jê bi neqlê bekelorya derxistin. Tu çi dibîni di vî tiştî de? Neqil çêbû, tilab hinek hebûn nexwendibûn. Û hinek xwendibûn teqrîben bûn wek hev û hinekê xwendibûn jî elamet anîn û hinekê nexwendibûn feqîrka ew jî hinek bi neqlê û tilabê ku nexwendibûn ji hineka elamet anî bûn wek tilabê xwendibûn û te'de wilo ji alîkî dil tilabê xwendibû hat elamet mufadele bilkî zêde bikin ji ber vî tiştî. Sibe di pêşerojê de belkî ev rewş berdewam bike. Wê ev şagirtê gi bi neqlê necihî, bi neqlê bi ser ket, wê here zangoya, camiata, di nerîna te de wê çilo camia xwe berdewam bike? Di camiata de me ro nizanê, di welat bê wê de zehmet e, bi dest wan nakeve neqil. Ca kamê binerin bê wê, wê li wê de jî li weke medreseyê vê de û qaat îmtîhanê bûn û ji xwe hinek hebûn nexwendibûn bilkî zehmet bi ser wan camiat, bilkî dernexin salê ewil. Baş e Mihemed. Sibe li zangoya, li camiata belkî ev rewş berdewam kir, ev tiştê di ezmûna bekalorya çêbû di wan camiata çêbibe. Ev mirovê gi şehada camiî stend. Belkî bû mamosteyek yan bijîşkek yan endezyarek. Wê çi ji miletê xwe re biqedimîne bi vî şiklê hanê, bi vî warê hanê? Ê welleh wê zehmet bi ser wan tişkî biqedimî ji milet re. Ê welleh tilabê ku bi camia jî derxin bi bi neqlê wê ez dibêm belkî tilabin tişkî ji welat re nekin û şixulê wan faşil bi wê şadiyê wan wilo ser dîwara bi û ca kamê binerin heya wê çaxê. Welleh ev tilabê ku di camia bi neqlê jî binecihn wê kesên faşil bin û tişkî ji welatê xwe re nakin. Baş e, tu ilmî bû ya edebî bû Mihemed? Ez ilmî. Mihemed, mecmûeyê te çi qeyse bû? Welleh mecmûeyê me 227. Bernama me bi dawî hat. Dîsa pîrozbahiya te dikim. Înşallah tu her dem wilo serkeftî be. Saet xweş û pîroz be dîsa.